Gelî temaşevanê hêja, roja we xêr, îro em Şengalê ne, ber quba Şêşims em sekinî ne, bira duayê Şêşims ser temamiya milet hebe usa jî Şêşims rizqê milet zêde ke, çerxa milet rast ke, bira duayê ocax û ziyaretê me ser temamiya milet hebe, vê gavê em ber quba Şêşims in û kerem kin em tev herin û ber Quba Şêşims quliqçiyê ber ziyaretê vir hene em ê ji wana pirs kin û bibînin ew nîşangê Quba Şêşims. Kerem kin em hev re herin. Qiba Şêşimse dikare Şêşimsî bi xêr û dua Şêşimse li Êzidiyê şerqê Şamê bê û me guhdara jî Şêşims xwedanê rizqe bijê Şêşimsî nûrîna Û xwedanê kursiya zêrîna, kilît û mufte bi destê wî ne û hetke-derê zor xizîna xelata û bom û sinetxanê dertînin. Şêşêms rojê sê hîvî ji gotinê cwamêra vî miletî sê hîvî vî miletî dike ba Rebbil Alemîn. Û av qeba Şêşimsa Şêx Xêriyê ê Şêx Xelef ew micêwrê vê qeba Şêşimsa Û cwamêr li fermanê terka vê qibê neda û heke na ji Xwedê wî û xortêd Êzidiyaba û birayêd wî û mala wî wê ev qib jî fecirandibana û Şêşims misaede kir û xîret û şeref û namûs dayê tê li ber xwe sekinî û nehêla DAIŞ bigehiye vê qibê û saeta wî ya xweş û em memnûnê wî ne û heçî kesê xîret kêşayî Li vî çayê Şingalê de ew xwedanê vê qevê bisitirînê ji qeda û bela û wî bi siûd bika û li ber kesî de neêxê û hîvyeka vî miletî bika û ew Rebbil Alemîn dua li te jî bika Rostemê bira te zehmet kêşa ji Rûsya heta vê derê em memnûnê te yî ne ew tu ser sera û ser çava hatî û ev wekî min hoş te re gotî ev qeba Şêşimsa li çayê bêjnê Cefriyê Li cayê Şingalê de ye û ew zarokê te kurê Xêriyê Micêwr e û Xêrî ciwamêrî texsîr nekir û Xêrî xîret kêşa û Xêrî serê xwe da li ber vî li ber xwedanê xwe de serê xwe da û bawer bike texsîr nekir û gelek zehmet û rezîlî kêşa û şer kir û nehêla DAIŞ bigehîye vê qibê û vê qibê bifecirînê û ew şêşims duaçê wî û zaroyê wî û heçî kesê li ber xwe sekinî û xîret kêşayê li çayê Şingalê de xwe dane vê qibê wî bisitirînê ji qeda û bela û qeda û bela ser wî bide alî û ev ji dîl Êzidiyê şerqê Şamê ve ew Rebbil Alemîn Hemû bisitirînê ji qeda û bela û Êzidîya bi tifaq bika û bi siûd bika û bi dîn û îman bika û bibe ser rêya rast, xêrê, xizmetê, ebadetê, qenciyê, marîfetê û Rebbil Alemîn û Xwedanê vê qibê a bi xêr wê bika û ji miletê me re ê şerqê Şamê û a bi xêr ji vê dinyayê hemû kê re bika û Iraqa me jî xweş bika Rebbil Alemîn. Em hêviyê ji Xwedê dikin Iraqê jî xweş bike û ev şe'b xweşiyekê bibînê û bes van tengaviya û vê kuştinê em hêviyê ji Xwedê Rebbil Alemîn dikin Rebbil Alemîn xêrekê berde vê dinyayê û vê dinyayê rehm bigeriyê û tifaqekê berde vê dinyayê. Û tu bi xêrê Xwedê hatî Rostemê bila ser sera ser çava û kurê Şêx Xêriya min cê were bila ji te re bibeyne. Ev qiba Şêşimse mefra Êzidiya hemûa ye herisî vî Şêşimsî dîwana Rebbilalemîn bihurê hîviyeke Êzidiya hemûa derêkî xêrê lî vedike Şêşim wan ji xweda bela xwedan bike Şêşim derêkî xêrê li Êzidiya hemûa veke Şêşim Êzidiya hemûa bi tifaq bike Şêşim stara xwe ser serê hemûa bike hema ev jî li Êzidiya hemûa ve. Şişim derî lê zidiya hemûa veke, şişim miraza hemûa bike, şişim hemûa tifaq bike. Xizmet qebûl, saet xweş Şêxê min delal. Xizmet qebûl. Xêraya em îvara çarşemê û îvara înê em ji Êzidîya hemû re vêdixin. Êzidî şirqê şem ehlî îmanê ê hadir û godar em ji hemû re vêdixin û ev xerqeya xerqê Şîxadî ye. Ev xerqeyê Şîxadî ye. Gelî temaşevanê hêja em vê gavê gundê Zorava dane û wisa kêleka min rîspî feqîr kêleka min rûniştine ez xulamê emrê mezin im. Bira dua we ser temamiya milet hebe û ez vê gavê şamek wisa axa pîroz im welatê kal û bava. Wisa navê bernama me jî navekî pîroz e navê welatê kal û bava. Ez hatime welatê kal û bavê êzdiya. Ez xwe xerîb hesab nakim. Ez hatime nava miletê xwe, nava kurabtiya xwe û ez dixwazim hûn xulamê we me Xwedê saetake baş bide we. Ez dixwazim keko can tu nasiya xwe bidî temaşewana temaşewanê Laliş TV. Milet we temaşe dike, gilî û gotinê we û dengê xwe bigîne milet. Kerem ke. Ez Pîr Xelef im, ji Cim'ê Borik. Ez edû mekteb siyasî me li Hizbi Teqedim li Êzîdî. Em me divê em dengê xwe bigihin Êzîdiyê di xaric, Êzîdiyê di alem temamî rabine ser şuxlê Êzîdiya. Şuxlê Êzîdiya gelekî îro em li halikî î deîf de ne û îro Diktatorî ki li ser Çiyayê Şingalê heye zêde zêde hêla ma. Em li sala nozdê li 1019 em çûne Ermenistanê sala rehmetiyê Mîrzayê Çolo qub çêkirî em li Temrikî rûniştin her êzidiyê di alem temam hatbûn û em li hev rûniştin û me cewabek ji hev re da bî mehn em rabine ser şuxlê êzidiya û hêviyê ji Xwedê û wan wan zilamê li wî mitemrî dikin netîca a wî mitemrî derînin. Em êzidî ne, em ne kurd in, em ne ereb in, em qewmê Tawisî Melek in, em miletikî î başqe ne. Em hêviyê ji Xwedê û miteqifê di êzidiyayê di xaricî dikin. Em îro çiyayê Şingalê sed mixabin, sed mixabin çîqik dext li ser me heye û çîqik sed mixabin, Dirêv jî xesar li me kiriya. Me divê Êzîdiyê di xarîj rabine ser şuxlê Êzîdiya. Şuxlê Êzîdiya ka ber bi hev nabin, tifaqekê, dest destwerîkê em ê li vî halî de heke man şuxlê me gelekî bi zehmet e. Em hêviyê ji Xwedê wan ê di xarîj dikin rabine ser şuxlê Êzîdiya bi dilekî sax, bi dilekî xweş. Heta kengî, heta kengî em ê li bin, li bin, li bin çepûlkê di xelkê de bin? Heta kengî çavê me li pera bê? Heta kengî, heta kengî em ê xulamê xelkê bin? Heta kengî em ê ji xelkê re bişixulin? Bes e, ev 74 ferman e, em hatina serê me vî miletê cayê Şingalê miletikî belengaz û sed mixabin û sed mixabin her dîm Em xulamê di xelkê ne. Ew xelkikî em jê re xulamtiyê dikin. Li salê ê di borî ez karim bêjim tel întixaba 120,000 sewt ji çiyayê Şingalê ji xelkikî re çû. Li wî xelkî xeyantî ki li me vî miletî kir nayê gotin. Nayê nayê hesabkirin. Ma heta kengî em ê li vî halê de bes bin? Gelî Êzidiyê di cayê Şingalê xaricî daxil bes bin heta kengî em ê xulamê di xelkê bin? Heta kengî erz û eyalê me wê li destê dinyayê de bimînê? Bes bin, bes bin pere bes in. Mal û dewletê îro Êzidiyê cayê Şingalê malê wan ê îro îro li dest me bes e heta roja mirinê. Êzidî em ê em ê çawa cavê me bes e malê dinyayê fêdika me ji malê dinyayê nîne. Keçika me heta îro li destê dinyayê de li destê dinyayê de kirîn û firotin bê bê hêje çend malê kurerdiya temamî. Heta kengî em ê li vî halî dibin. Gelî Êzidiya bes bin gelî miteqefê de Êzidiya bes bin. Fêdika me ji kesikî nema. Gelî miteqefê de Êzidiya heke hûn rabûne ser xwe fêda me wê ji we hebê û em hêviyê ji Xwedê dîsa. Û çend Êzîdiyê di xaric miteqifê di xaricî dikin. Rabine ser Êzîdiyê ser şuxlê Êzîdiya. Û şuxlê Êzîdiya bes li cayê Şingalê wê safî bê. Bere kesik nebêjê Êzîdî li Rûsyayê hene, li Ermênya hene, li Elmanya hene, li çend alem temam Êzîdî bila bin. Fêdiga me bi Êzîdî da ji erdikî ne xêr kevirê cayê Şingalê. Lên cayê Şingalê sokina Êzîdiya cihê bab û bapîr, cihê kal û baba ya. Her cihekî em çûnê rast e teqdîra me wê hebe. Niha îro li Ermenistanê mala a dewleta Ermenistanê ava bê. Hiqûqê Êzîdiya danê. Hiqûqê Êzîdiya danê bes mixabin ne cihê wan e. Mixabin ne erdê wan e. Fêdika wan ne xêr parik nane bi rehetî dixwin. Erdê me, cihê me, wetenê me cihê Şingalê ye. Em hêviyê ji Xwedê û Êzîdiyê miteqifê dixaric dikin. Rabine ser cihê Şingalê, cihê Şingalê rabine ser bibê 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 cihê Êzîdiya em jî karibin rojekê parîk nan bi êfetî bixwin Û rehme li bavê we û tu ji wir heta bi vir ser çavê me hatî. Xulamê çavê te me keko ez gilê te re qayil im Xwedê siheta te re be rastî alîkarî lazim e Şengalê re alîkarî lazim e em bêdeng nemînin em gişk hev re bibin yek ilmê me de ji tê gotinê dibê êzdî hev re bibin yek dest û dilek boy xatirê navê Tawusî Melek kerem ke ez xulam xwe bide naskirinê. Bi xêr û selamet bên û ser çavê me bên ji wê derê heta vê derê em birayê dê kine. Ji wê derê hûn hatine ba me ev cihê Êzidîya ye, Mergeha Şerfedî cihê Êzidîya ye û me hêvî ji Êzidiyê xaric û daxil himî hene. Wek meseleke ereba dibêje îd wehde me sifik. Me hêvî hene em hemû bibene êk Destekî em hemû bêne fikrikî kêrnayê em xem nîne heke evî vê hizbê de vî vê hizbê de mistefîdê wê hizbê bê belengazê bê biratibê bes fêda me jê ku dihavê kêrnayê lazim e em ê ku di ber neden heke me ê ku di ber de em av û av diçin em ê zîdî belengaz ne êkî me nîne xêre me. Û ev merkeza Êzidîya ye, çiwayê Şingalê bê, yê xaric û daxil hime ev der cihê me ye. Me hêjvî Êzidiyê xaric hene û guhê wanî li me bê bi çi tiştî, bi neşra, bi îlama, bi demê, bi kulli şey çavê wanî li me bê. Em di belengaz ne, piştika me niye em di belengaz ne û lazim e dema bin bikin. Ev merkeza cihê Êzidîya ye, mergeha Şerfedî cihê Êzidîya ye û me hêvî ji Xwedê û Tawisî Melek hene biben êk da çekî cihê me xweştir bibe û rêya me xweştir bibe da alem çekî miheba me xweştir bibe û ne dîm û dîm em gezaşê ku dibidin û em xariyê ku dibin û kêrnayê xemnîna bere bi ehzaba re bişixulin û ratibî û ev meîşeta wan meîşet wiha wiha bû şixul wiha bû alema belengaz a. Bes me divî qedrê yê ku dibigirin me divî yê ku xweşê ku dida nedan û me divî seqafet miseqefên me guhê wan jî gil me bê ne dîm çavê wan jî dirêv bê kêrnayê. Û hûn li ser çavê me hatin û ser serê me hatin. Ji wê derê heta vê derê hûn jî birayê me ne û em birayê we ne û ser çavê me hatin. Xulamê çavê we me rast ez xwe cuda hesab nakim, ez xwe xerîb hesab nakim vira. Ez hatime nava koma xwe, nava miletê xwe, saeta we xweş. Gelek gotinên baş ku milet vê gavê me temaşe dike ez guman im her gilîkî we eva kêrhatiye seva milet. Û dîsa kêleka min Feqîr Belê, Xidir navê min Feqîr Xidir e kêleka min. Kerem ke ez xulam. Gotinê te seva temaşewanê. Xulamê Xwedê me xulamtiya a camê re dikim. Ez feqîrekî belengaz im û êzî û tawisî melek karê miletê me bisitirînê û ji bela bisitirînê û siûd û îqbalê bide miletê me û bi ser bêxê û tu ser serê me hatî û ser çava hatî tu birayê ezîz î tu birayê me yî. Xulamê te me, Xwedê sihedê bide te kekêm. Niha vê gavê gundê dev dorê Zoravayê navê wan gunda çi ye keko? Di gundê derdorayê Zoravayê. Zêrwa ye û ba Xilêf e û Çemê Cibra ye û Zorava û Birana ye. Xiranê ye û hir dane ev tabi'ê Zorab micemea Zorabeyê ne. Yanî gund gelek in. Min bîst na pênc şeş gundê mezin in lê gundê biçûk jî pê van nêzika 100 gundî min bîst heye. Belê. Belê belê. Temam. Niha vî gundî de em bêjin çi eşîr hûn dijin eşîr em dijin berek yan qebîl çi eşîr vî gundî de dijî? Çend eşîr in? Ev eşîr Mihirkan e û Bekiran e û Reşkan e û Hewêrîn e, Feqîrin e. Korkorkana ev eşîr ev miletê êgina teqrîben pa ekser wan mêrka û bekirana û feqîrina. Tirêq mala Hadiya ocax û ziyaretê me vî gundî de hene? E şêx û pîr hinina, belê feqîr hine, feqîrê bi xerqa hinina, erê hemî hinina. Malê şêxa kîjan ocax e vî gundî de? Şêxê Şêx Heznana, du sê malê Şêxê Şêx Heznana, Şêxê Şêx Mendana û Şêxê Şemsana. Bes ew jî derkeftina meselen her kî malê xwe derkeftina ser pezê xwe na li derve nede nede gunde ne teqrîben. Em niha em bêjin gundî niha çi da mijûlin? Kar û xebatê wana çi şixulê dikin? Xwedî şixulê wan teqrîben pa ev dexl û dan e û heke dexl û dan jî ne şixulekî wan ê ditirênî ne. Bi heke heke êkî sîbeka wî hebe çê meîşeta wî ya ser wê sîba û êkî meselen mehelekî wî wê şixulê wî ser mehelê ev heke sal e baran nebe teqrîben rizqî kêm e. Îsal ez dibînim barkî baran kêm e, şilyayî kêm e. Kêm e, ev sal baran nehat û dexl û danê alemê nehat, alem belengaz bû û pezê xelkê zehe bû û êm êmê pêz nebû, xwarina pêz nebû, alem çekî teşhîriya û bila bûna. Ê birayê ezîz, em êzidî, êzidî miletkî şixulkar e. Erhemdele îro cayê Şingalê xaseten êzidî wellehîn hekem çîn heqîqetê em çîn rastê ne di mêhtacî malê dinê ne. Feqîr Xidir, min got bernameyê dinê de jî min gotiye disa ez vê carê jî bêjim seba çi dixwazim bêjim. Ez xwe hunermend im, dengbêj im û gele cara dawata de, konserta de em Beyta Şerfedîn dibêjin. Îca derbek do bûye ku nava cimetê de merî nêzîkî min bûne gotine çima dijî Şerfedîn e dînê me ye. Bêje Şerfedîn e ji dînê me ye. Em êzdî ne, Şerfedîn e dînê me ye. A Şerfedîn e dînê me ye. Bêje nebêje Şerfedîn e ji dînê me ye. Şerfedîn o dînê me ye. Şerfedîn o dînê me ye Tawisî Melek îmana me ye. Tawisî Melek îmana me ye. Şêşims mefera me ye. Tawisî Melek karê rêberiya ma û dosta û guhdara û vî miletî û xêrxwaza û ruha qenc û ê misadek ji vî miletî re kir, ji vî miletê ê belengaz, ê bindest, ê koledar, ê tiştek jê re kir, xêrxwazîk jê re kir, tiştek jê re kir, Tawisî Melek û xudanê vê roja ezîz û vî şemsê êzdîna misada wî bi saxî, bi silametî bike û kî beşer bê. Heqê çi miletî bê? Ê misehda vî miletê belengaz kirin. Birayê min o, Tawisî mela karê ma dosta guhdara bi stînê û tu ser serê me hatî, ji wê dirê ji Ermeniya heta bi vê dirê ser sera hatî û tu ser çava hatî, tu birayê me yî û ferqa me nîne, em birayê tê kin, em ji girîvanekê ne, em birayê tê kin û xilafeta me nîne û em hemû birayê tê kin. Kerem ke birava. Xulamê te me, Xwedê sihetê bide te Feqîr Xidir. Rê vebîya şikir gelek ji miletê me tên diqesidin Şengalê diçin Lalişa Nûranî Hecê û wê gelek jî dîsa bên bibine mêvanê we û gotina we seva programa Welatê Kal û Bava ev bername ser ekrana Laliş TV bê weşanê. Ez guman im ev bernamê ha wê orta me de be wek pirakî. Em ê ha ji hev hebin. Gotinê xwe bigihîne cimetê alîkarî çi lazim e? Kerem keke ku gotinê te heye, haqa karsazê me hene, bazirganê me hene, miletê me gijî em îro dikewgirin sewa Şengalê. Helbet gotinê we, daxwaziyê we, alîkarî çi lazim e we re? Xwedê birayê ezîz min gote te ahrîkariya me bes tifaqa me hebê, bes destê me li destê hev de bê, bes ev ramne ser qedayê ê qediyê êzîdiya Ku hûn bêjin malê dinyayê me malê dinyayê ji me re ne lazim e. Malê dinyayê ji me re ne lazim e. Me ji me re lazim e em tifaqa xwe bigirin miteqefêd êzidîya rabine ser şuxlê êzidîya. Tifaqekê bikin. Li sala min gote te li sala nozdêm çûna Ermenistanê hingê. Mirader rast e, min gotê min got mical bidine me em çiyayê Şingalê fêdika me li çiyayê Şingalê nîne em jî bêne Ermenistanê got ne ev ne cihê Êzîdxanê ye Şingal cihê Êzîdxanê ye ew galgala wî dî min li fikrê min de ye çiyayê Şingalê cihê Êzîdxanê ye em malê dinê ji me re ne lazim e malê dinê yek roja hişk bi tinê sê meha heşt. Ma ma malê dinê temam bi zêr bi zeger bi terempêla me temam li dews de hişt. Malê dinê ji me re ne lazim e. Ji me re lazim e tifaqa me hebe. Em destê xwe li destê hev bikin. Ji vir heta bi Ermenistanê, heta bi Rûsya û heta bi Amerîka Êzidiyê di me de miteqif zikê kesekî bi me naşewitê. Şerê vê dinyayê himî li ser navê Tawisî Melekî bi me re ye. Me divî em bi navê Tawisî Melek, bi navê Êzî em destê xwe li destê hev bikin, tifaqekê çêkin, em karibin, em karibin rojekê bipeyvin li ba xelkê me malê dinyayê. Here heka malê dinyayê dêhnî bi qenseriyê ê bajarê Sinûnê bide bi milyara î tê de. Em ne mêhtacî malê dinyayê, em mêhtacî tifaqê ne. Em mêhtac in Destê me li destê hev de bê. Em mêhtac in bes xulamtiya xelkê bikin. Em mêhtac in bes koletiya xelkê bikin. Em mêhtac in bes casûsiya xelkê li ser vî miletê Tawisî Melek bikin. Ev ji me re caiz e. Ne ji me re caiz e sibe yek bê çar dolara bide me ew ji min re ne caiz e û ne lazim e. Tifaq ji min re caiz e. Serê her pirsî tifaq û teva ye tu rast dibêjî keko. Îro gelek Dewletên başqe başqe de parlamentarê me hene. Mesela ji miletê Êzdî û gelek ser qolê xwe bilind in û ew dikarin dengê xwe bilind kirin temamiya dinyayê. Boy navê Êzdîtiyê boy Şengalê ku Şengal şên be. Şengal her tim aza be, destê sar milet nekeve. Gotina me daxwaziya me yek jî ew e ke ku helbet Ew parlamentarê me, xwendevanê me dikarin dengê xwe bigihîne dinyayê. Dengbêjê me, sazbendê me bi kulamê xwe ve, bi awazê xwe ve dinyayê bidine hesandinê. Seva dînê şerfedin, seva miletê me, em jî qewmekî melekê tawis in keko. Belê, em telba me jî ew e, telba me ew e destê xwe bigihîne ev. Me ne weke te kerem kirî sebeqika ilmê Xwedê dibêjê, Ez çûm dîwana îlahî, min li wê derê dî xweşî û şahî. Serê temamî Xwedê û tifaq û tevahî. Heke tifaq hebê, em cihayê Şingalê, heke tifaq hebê em ne li xema kesî ne. Wextê bêtifaqî bê, la bi leb wî Xwedê yek li ser yekî casûs bê, ma em ê çawa karibin bieyşin? Em ê çawa karibin cewaba xelkê bidin? Me tifaq divê, me tiştekî di navê ev miteqifê xaric, Rabne ser şuxlê Êzîdiya dengê xwe bigîn alem bes e heta kengî mê li ber fermana cin. 74 ferman li serê heywanetê çolê ranebûn. 72 ferman li serê me rabûn. Bi saîta Xwedê û Tawisî Melek hêm ne meîn û mixelas nebûn û me tinazilî ji dînê ê Şerfedîn nekir. Em tinaziliyê nakîn heta roja mirinê jî. Di sebeqka ilmi dibêjê. Nexwestke bi roja xwestke bi roja em bimirîn, nexwestke bi roja erz û eyal bi ser me de digirî. Mena vî erz û eyal bi ser me de digirî her ro bes e ev miteqifê xaricê daxil evê xwendevan ma fikrê wan nînin ma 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 guhdariya van pîreka nakin ma heta kengî em ê li vî halî de bin. Bes bin bes bin bes bin em tirka a nevî navî nadin heta yek zarok jî li çayê Şingalê heye. Û tu gelek ku xêr hatî û ser sera û ser çava hatî û silavê me el çendî Ermenistanê hene. El sala 19 ez çoma em çûne Ermenistanê erhemdele û şikir hingê me got em cihayê Şingalê bê xweyî ne. Em cihayê Şingalê bi tenê ne. Bes me Êzidiyê Ermenistanê dîtin. Erhemdele û şikir hingê me rojekê em çûne ser goristana jî hingê me got erhemdele û şikir ev pişta me heye. Mazal ev Êzidiyê Ermenistanê Bi navê Tawisî Melek ve bi dînê Şerfedîn ve diqewîne. Îşela em ne dibê piştin. Em gelek ji wan memnûn in û silavê me kito kito zaroka li we temama temama hineke rojikê diçoy û xêr hatî. Xulamê te me keko. Ez razîbûneke mezin didime we. Ez xulam. Bernama me welatê kal û bava em xatirê xwe temaşavana dixwazin. Gundê Zoravayê li Şengalê û gotinê we dawî boy temaşavanê Laliş TV. Ê bi Xwedê gotinê me dawî weke min gote ta tiştek ji me re ne lazim e tifaq û tevayî ne tê. Tifaq û tevayî ji me re lazim e û miteqifê di me di xaric rabine ser şuxlê Êzidîya û dawiya me jî silavê di me li her Êzidîkî xaric bike miteqifê di Êzidîya. Destê guhê xwe nedine malê dinyayê fêdika me ji malê dinyayê nîne. Fêda me ji navê Tawisî Melek hine, fêda me ji wê hine. Em tifaqa xwe bigirin careka di erd û eyalê me nekeve nêv dest û dinyayê dinyayê û hûn gelekî bi xêr hatin. Xulamê te me. Kerem ke ez xulam. Silavê te. Hûn li ser çavê me hatin, ser serê me hatin. Ev hedefa wan a vê teqê bawer bike tedmîra a Êzidiya hemî bû û xelaseka Êzidiya bû. Ew bi Tawisî Melek nefekirîn, nizanîn ji heft heyra Tawisî Melek re ye. Tawisî Melek hemdelay Xwedê me ve hatî û Xwedanê me keftine sahê de mewcûd bûn û me ve rabûn mala Xwedê û Tawisî Melek ava me hêvî ji Êzidiyê Şerq û Şam hemî hina bibin tifaqekê û bibin êk û hajê me heban ber nedîm çavê wanî di xelkê wê me hêvî Xwedê wan jî hene û Tawisî Melek wan jî bisitinê di xariş mişka bisitinê û me jî û we jî hûn ser serê me ser çavê me hatin me dî dîm me vî dîm tifaqa qenca bêjin Xwedê ji tifaqê şerma çaxê Xwedê ke ji tifaqê şerma kesî Xwedê nedîte bêguna lazim e ew tifaq ji hemî çêtir e. Xwedê me dibete sere, şixulê me jî dibete sere bi vê tifaqê. Û şixulê me jî di wî cihê û xelkê jî, xelk jî, xelkê jî hî li me hebe heke me bi tifaq bin. Xelk bi tir qedrê me dikir heke me bi tifaq bin. Û hûn ser çavê me, ser serê me hatin. Xulamê çavê we me kerem ke Feqîr Xidir gotinê te. Ser çava hatî, bi xêr û silamet hatî. Ez Feqîr Xidirê min Zoravayê ma, gundê Zoravayê. Û tu ji Ermenistan heta vê de ser sera ser çava hatî û silavê ma ji xelkê Ermenistanê hemî re niha û tawisî melek me li vir bisitinê wer wir bisitirînê û êzidiya tevayî û tu ser serê me hatî ser çava bira hatî. Silavê çavê te me kerem ke. Em ê vê meqûlê ji xwe re bijîn, ji êzidiya re. Yanî em ê bijîn gelê êzidiya heka hûn nebûne yek bi dîn û qewmiyet. Hûn ê çin yek û yek û hûn namînin ser çav. Ez gelek gelek we razî me Xwedê îman û axretê bide we. Xatirê we.